Rayberê Rûrehman tovên heqîqetê avit çiyayên Dêrsimî. Bi bêtirsiya xwe derd û tirs kire dilê zaliman. Em ê di vê bernama xwe de dû şopa Rêberê Serhildana Dêrsimê, dû şopa Rayberê xwe, dû şopa Sey Riza bikevin. Di sala 1934 an de zagona Îskanê derdixin. Salekî dû wê zagona Tunceliyê derdixin ku ev tivdareka şer e. 1935 de qanûnê îdareyê vîlayetî Tunceli veciya. Goreyê nî qanûnî Abdullah Alpdoğanî tayîn kerdî. Hîris û seştîn de Zemperî de Abdullah Alpdoğan ama Dêrsim. Gurî î raver çik bî tifangî day arê. A taw goreyê Qumandariyê Umûmî yê Cendermî Dêrsimî de new hezarî qirmê eştîbî, tifangî eştîbî. Heşt hezarî tifangî teşlimê Abdullah Alpdoğanî kerdibi. Tayî vanê ki vanê Dêrsim de xoverdayîş eştîbî. Çi onanên çin o. Ma zanîm ki bac danê, eskerî sonê, tifangê xo teşlim kerdê. Xoverdayîso girs çin o. Xoverdayîso pasîf esto. Çayê xoverdayîso pasîf esto? 20 serr ro Dêrsimijî çik pînê? Otonomî pînê, muhtarîyet pînê. No xoverdayîso pasîf bî, aktîf çinî bî. Çik zanîme hîris û hewtîn de Adare, 20 juyîne Adare de hatê Mazgîrtî de eskerê Tirkan jû mifreze sona Mazgîrt uca de findena. Alpdoğan, Abdullah Alpdoğanî jû pirt kerdo ya. No pirt serê derê Xarçık der o. Vertê na mifreze de jû esker sono jû malbat rê meyman beno. Na malbat de eşiretê Haydaran ra wa. Malbata Menteşi vanê. Esker sono na nî keyî, uza de meyman beno. Gînika keyî sona mutfağı jû werdi amade kena. Esker sono mutfağı tecavüzê gîniki keno. Wayirê keyî, mêrikê gîniki xo nêgino pê, sono mutfağı hem eskerî kiseno hem gîniki kiseno. Ara tîpe vecino kê ra remeno. Uca de ci rê vanê ki vanê xo bixelişi ra. Seb ki mîfreze esta. O pirdo ki ma vanîme serê derê Xarçîgî de î pirdî vesneno. Ara tîpya Abdullah Alpdoğan û eskerê Tirkî dest pê hareketê tenkîlî keno. Na hadîse seba îno jû bani bî. Î ra tepya îşte Sîn de jû qereqol vanê namî kerdê paynê ci. Na hadîse qic bî. Sîn ra tepya kî îşte çarînê Gulane de hukmatê Tirkîya jû qerar dano. No qerar qerarê hareketê tenkîlê Tunceli ser o bî. Heyetê vezîran no qerar vetîbi. Goreyê nî qerarî Dêrsimî de operasyono resmî dest pêkerd. Rozê tepya teyarê pêro vecay amay Dêrsim, her ca bomba kerdî, koy pêro bomba kerdî, dew riznay. Ma zanîm ke 37 de, 38 de sar pêro qir kerdî. 17 Tebaxa 1937 de di herema Derê Laçîno dayika Besê Hesenê kurê wî 30 û çend kes dîl tên girtin. Hesen ji ber ku nexweşiya zatûreyê ketiye giran nexweşe li gel jin û zara hiştine. Ji wan 30 kes dayika Besê û Hesen jî nav da têne kuştin. Kalkê mi uca ra îsyan keno, zaf üzülmüş beno, vano ez êndî nîşkîn tada find Goganid. Uca de millet tayêne cêno êno, domano tada resneno xo, laconê xo, Şix Hesen bi, Wusêna, jü ki xanıma xo Bese Hatun, taê domanê qıcı, Leyla halama, Bese domanê xo hona qıckêkê, hîrê çartên. Lêdibê vano şim, hetê Vacığ sera, heta Sivas ser sonê. Vacığ de derê Burdoy esto, qarşı de, qarşı Vacığ ra. Dero hîn xoriyo, pêro birro. Sono derê, vano ita de tenê fındim xo rê. Uca de fındeni ama tedirgino kalkê ma. Domanonê xo rê vano ki parçı parçı ayrılmış bi, hîrê çartên jü caro serê, hîrê çartên jü caro serê, hurindia xo ki rö rö avorune. Belki taê mırêm, taê maym. Hên ki ema ma, aile ma ya da milletê ma xêlê şino. Hem vanê işte nenamı domano cen ayrılmış bena sakine nenam. Babay cinya babay kalkim. A cena domano heti şi bin nahiç serên hata ağdaş serêna. Kalkimi ki hîrê çar tenona heti bina sono. İ domanê bin hurînde fındenê uca hurînda xo nivernenê ra. Vano layê mı uca ra rêu rêu avurê qop madım ra serê ma fetelneno. O hem mordemo ki perona ihanetçiyêna karakterê xo kotiyo. Hem vano cereno ya. Ama jü ca de esto êno a kınarê düe de. No nenemi sakine vatêne. Amo yi millet rê vato ki kokımê ma kalkê ma amo qoppa xo vano cı rê. Sıma yi yine de yardım kerê, saxlamış kerê, keşri ma vacê. Eke lafı mormekona cêno. O ki vano Rayber Qopo to merak meke, nae falan ca de ma soym êm, xebere cêm ma yine darêm wa. Seke Qop nya ki xebere cêno, doğru sono wertê eskeri. Roza bine. Ağır makina sanê ver. 30 teni ra zêdî bî vanê. Doman moman pêro teramîs kerdî. Xala mi Leyla bi Cemile yenge mi binê merdo de waya mi yaralı vecîna. Yê bîn pêro kîstê, doman moman kî kîstê. Şix Hesen yê cînîya Şix Hesên wa qopya. Wa xo bîle kîste uca de. Wa xo kî ci rê zûyt do vanê. Tu ma ra çi wazena, çayê ma dima fetêlna diye. Van ta de gina ci nia doman moman kî pêro virad dî bîyê. Jü nena mi işte laconê xo cêna, a ayrılmîs bena ya ravêr. Kalik ki endi uca ra ayrılmîs biyo. Ama uca ki hên kerdo. Uca ra tepia işte Şahina ucay sebebê Emin bi. Alişêr ki kîsto, kalikê mi ayra şi uca, hetê Vazığı. Aslında uca nêşiyêne. Endi isyan kerdo, vato sıma vırniya qop nicênê. Mı vatêne ki yêne mao, akrabayê mao, ma cı rê kotîleyine bıkerê, vanê kalık yêne xo do kîstene kotîleyine kerda. Mı na düşünmîs biyo, ama o vest ra kokê ma rê çalış bi. Êndî sekenê bıkerê aşireyê ki vano tayêne bînone qop durdurmîs kerê. Ez zon ki soniya qop ki çin a. Yî qullanmîs kenê, qullanmîs kenê, bado ki yî kîsenê. Ama o naye anlamîs nikeno, anlamîs nikeno, nikeno. Wayê, Sey Riza di nav ewqas êş û jan de xebera kuştina Elîşêr û Zarîfe jî dibîse. Ne wisa? Nika ama vîrê mi, na sima rê von na ilk defa. Kalikê mi Sey Murşî jü mezela ma a ki Goganı de ra. Wertê dı daro de ra. Piyê mi ma berd dormi, fırçırmi kemer kerd. Vat na mezela Sey Murşiya ê Kalikiya. Jü mezela ma uca de ra xora. Xo vir ra mekerê. Ona rê rê soyim tayê qırbanu kêm, tayê emin kêm. Hîn fındeta ez zon hurînd. İşte ucay rê von Alişer ki qop ki êno milet rusneno Alişer kîseno. Sere cı ra keno beno. Kalikê mi beno tedirgin vano ewro Alişer na hat ra taba veng nida. Rê rê ênê şiyê ser ra wertê xo de yani taba esto durum seno pers kenê her roci. Jü rusneno vano serê defe Alişer uza de ewro xebere taba veng nida. No sêbî zerrê mi tikeno. Ju rusneno sono ki Alişer kisto, ciniye kista, ju ki yeğenê xo kisto. Zaf üzülmüş beno. Uca ra êndî qar keno. Onca vano no is ê Qopî yo. Qop di teno kî cêno lê xo. Acı zaf o işte na olay daha da giran a tabii ki. Êndî kalık sono belki vanê mezela Alişêrî yî cod ra ez zon. Ama seri berdene bero pero bicêro na îsanî bena zehir bena derd. Derd ki bî, bî zehir ki ama sebikî. Li gorî ragihandina Dêrsimiyan û bîranînên Îhsan Sabrî Çaglayangîl, di gundan, şikeftan û devê çeman de piraniyê wan jin û zar nêzî 70,000 kes bi balefiran, bombeyên kîmyewî û guleyan hatin qetilkirin. Way, Sey Riza ji berî ku here Erzînganê tê gund, ne wisa? Kalikêm Sey Riza kî êndî son son vat Erzingan wertê talibonê xo. Nena mi vato xeber rusna Sakîne nena mi bêro lê mi. Tenê pêsaro mi rê pozo. Yollux ci kero. Ci rê xebere de ma estê. Ona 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 göre vato ez son. Ez ki şiyo tu tornonê mi ra sahip veci. Sekena bike nê tornonê mi bixelesne. Belki soyê sapê ma onca tene devam keno. Nena mi sona wertê bir de Beğdi de resena ci. Pesaro dana ci. Kalkê mi bi jü dostê de ma Rızo Berto lödo. Kalkê mi kerdo pêşt berdo lö de mendo. Yani na dünya de belki tek dostê ma u. Vato domano bıcı wadarı tornonê mi. Kalkê mi ki êndî sono hetê Erzingan ra tarafına koyê Muzur de ki uca de vecino a tepe êndî sonê a hetê Erzingan na hat hona Ağdad aseno döa xo asena. Vano jiyar diyaronê dilekçe mi esta. Kam ma rê ihanetçi nikerda. Qop beraya xo bivêno pisliyêna xo de sero. Yîne rê zühd kerdo. Kam ki ma rê kötülüğünü kerda o a kötülüğüne xo de bimiro. Ama na pesara cêno vano na ki dilekçe min a. Don jar diyaro kam ki xayinini kerda, ihanetçine kerda o bivêno. Uza ra êndî vereno ra sono Erzingan. Hatê Erzingan ser ki sono nena mi rê vano ez ki köprü ra ki verdo ra merak mek. Ez xêlî êndî. Ama sono tam köprü de cênê pê. Herdîsa xo ki qapan keno. Vano nas mekerê diye. Seke köprü teni vereno ra qayışê dürbüne aseno. Dürbüne esta vilê xo. Û jî esker vano ki dûrbînê tê ya, no normal cû însan nîyo, keş di dûrbînê çin a. Nî herbî yaxalamiş kim defi kam o. Ênê virniya golîki cênê pê. Seki emin nana ro, puşê nana ro. Wey vano tu Sey Rıza wo. Nas kenê. No ki lê to de kam o? Rızo Berto tek dostê xu yo ama vano o mı raye nêra pers kerdi. Ez nizon. O mı nas nikeno. Mı cı rê raye pers kerd ama raye mustê mı. Nî her peyser birusnê. Î nenê vanê benê Erzingan ki ya benê cezaevî î kî tey hevalê xo kî tey beno. Vano kalikê mi vano Rizo Musa va tu serê xo sallamîske kî tu su tornonê mi resi. Tu yîne rê yardımcı bi. Nê vato asla ez to de nîdam. Vato niya mek, niya mek ke tornê mi bimanê ma ra tepîya. Ê mi bêlî ya, ê mi xora law ez zonkî mi îdam kenê ama tu su. Rizo Bert onca vano nê, tamam vano. Mi kî sava tu serê xo rasane ona göre îfade cêna. Kalikê mi kî vano no yabancı yo, yaşlı yo, gonya mi de mesêro yanî poxê mi de mevêso. Nî birusnê serê mi rê sekenê bikerê, ê mi xora bêlî ya. Î ra pers kenê, o tirkî zaf nizano. Vanê kalik sava dî serê xo sano ra. Uca ra tepîya Rizo Bert êno rest ma, mi kî resto ci. Dêra yaşamîs bî. Yaşamê yîne rê rê ma pê destê ma girotêne ez hot serrî ya da ses serrî de eştbî birayê min a. Ma rê Zê bîlmece yaşamê xo çik o û ma rê ma rê qeşî kerdêne. Nika nika ez rê rê duşunmîs bon kî nia vato. Rij nia vat demê kî yaşantîyê xo ra ma rê vano. Aye ra zaf xeber aqilê mi de mendê ya. Mamoste ji bo hevdîtinê Sey Riza vedixwînin Erzînganê. Ew jî dema diçe nêzîkî gundê Mola tê girtinê û 15 Îlonê de jî tînin Elezîzê. Darizandineke awarte dest pê dike. Çi diqewime? Ma zanîme ke goreyê rojnameyê Tanê 58 mordemî muhakeme kerdê. Roniştîso viren des heştînê teşrînê evvelî de bî. Roniştîso dideyîn 20 hîrêyînê teşrînê evvelî de bî. Peyên juyînê teşrînê peyênê de bî. Peynîya nî roniştîsan de des ju mordemî ser o qerarê dardkerdişî day. Çar mordemî peydo qerarê çar mordemî vurnayîya. Serrê înan deyra berz bî. Hîrist sêrrî mepişxane day ci. Wertê nî mordeman de Sey Riza kî eştîbî. Serreyî kî berz bî. La Sey Riza sanay kinare. Sey Rizay rê vatî ki to dard kenî. Peydo Sey Riza û lacê xo Resîk Huseyîn serrê înan di kay kerdî. Serrê Sey Rizayî kilm kerdî, serrê Sey Resîk Huseyînî berz kerdî. Ma zanîme ke na serre, serrê Sey Rizayî nêjdîyê hawtay çar yan hawtay panc ê. Tayê çimeyan de vanê ke serrê Sey Rizayî kerdê 57. Tayêndê kî vanê kerdê 54. Serrê Resîk Huseyînî 17 bî. Serrê yî kî kerdê 20 jû. Goreyê qanûnê înfazî mordemo ke êno dardkerdîs yan 65 bo yan 18 bo. No bêqanûn o. Îta de bêqanûnîye esta. Wextê dardkerdîşî de jû mordem venê anê eşîreta Baba Mansuran ra Seyid Hüseyin. Seyid Hüseyin uca de şahîdî dano, şahîdîya jûrî dano. Peydo, peydo Seyid Hüseyin jû roportaj keno. Nî roportaj de vano ku vano Abdullah, Abdullah Alpdoğanî vano ez tehdît kerdo. Ci rê vato ku vato ti ke eke şahîdîya jûrî nêkenay to kişenîm. Ê kî şahîdî kerda Rayber Sey Riza û lazê xo Resîk Hüseyin, Has Hesen Axa, Alî Axa, Fındık Axa uza de dard kerd. 15 Mijdara 1937an de ne berbanga serê sibê nîvê şevê li vir Elezîzê sêdar tênê dayîn. İhsan Sabrî Çağlayangîlê ku ji bo vî karî pêwirdar kirine di bîranînên xwe de behsa heybeta Sey Riza dike. Dibêje ev qada vi kuvala bû. Lê dengê lingê wî qat hildabû. Wek qat tijîye dengê xwe bilind kir û qîriya. Got em ewladê Kerbelan e. Em bêguneh in. Ev eyb e, zulm e û qetl e. Bêtirs meşya sêdarê defta poşe derkete kursiyê stûyê xwe dirêj kir kêb û bînek da kursiya binê xwe. Baranın ajî berfim Um dumanın ajî evrim Um baranın ajî berfim Um dumanın ajî evrim Naveciyay men munzuren Nav dile min da te geren Naveciyay min kalane Dile min le ratenale Ez qurbane wan çiyan bin çiyane bin eşina bin Ez qurbane dersime. Ejîna bim.